باجار وانی هم بخوازای خو هم جی بدروک خو گله که دولمند و گله که تزانین دبشه کند مه هن آنی تو بسر اکرانه و دبشه خو یا دیان دیجی جی کو مه ندیتیه جی کو مه بر پار و نکربو امه بین سر اکرانه بشاد یمین یا باجار وانی ده ام خوازه که به هم پا یا وانی بین سر اکرانه و باجاری کو بخوازه خو و کی بهوشته و به نخویا دیروکی باجار وانی به خوشکبونی 4 دم سالام به دریای خو به دیر و برماهی خویم باوری جهر جداتر به دولمندی خوین خوزایی و هنری به کلهم به دشت و دوزان خویم بردار و هر دم سال بالدکشن اف باجار دوی باجاره هون کیجان دم ساله بچن هون دکارن 4 دم سالام بجین جه یکم از سردان مل نافچه پایزا وایوانی لکلها به هم پا لکلها خوش آبه آب کردی دبیجن خوش آف کله لسر گرک وکی کو همو باجار جور و دبینه هاتیا آوا کرن به همو احتشام خو کسی کوته سردان آبید که پیشوازید که دروک کله دیگه سردان حکمداری اورارتیان لکله و حال خود سال 1643 ده دما بگی کرد محمود پیدا دیگره دکتنا ویا کله ده با یک سار و پیشوازید که تماشاوان هجا امن نافچه پایزا و یوانی لسر کلها خوشا بینه اف کله دست دما اورارتیان ده هاتیا واکرین دما کو حکمداری اورارتیان لی باجاری هبو گله کله هوا کرنه یک جوان ج اوه لطابت من ده کله هيا جبر کو ناوی خو چما خوشا بدگره لکله کاوی چما خوشا به هيا جبر ویجی ناوی وی وکی کلها خوشا به هاتیا بناف کرن کله لسر گره کی گله که بلنده وجبو در کسنا ده دیون گله که ری بگرین و در کون سروی کلها بلند دما وري دگرن جيل خو بازار بن جبر کو نگه ریوتنگه هر وها ده حکمداری اورارتیان مگو هاتی آوا کرن لسروی کله گلک جهنه بند هاتی آوا کرن بدن هاتی آوا کرن وجبو آوا خوارنه جی جی کو آوا بخون وکی سارنش هاتیه چیکرم دو گفت کار بویجه دو سرده میده کسی کو کله آوا کرن بازار بن خو کسی کله آوا کرن وانتشته هموج فکرینه گرون هاتن بدره ولی ببینی که به احتشامه که چه افکار هاتی آوا کرن و خوزای خو هیچ پارز افکار هر وا همو جین دیروگی اف در جخو خودی افسانه که لگور افسانه اند بیجن خواسته کو اف کله چه دکه جبو کله که دنچنه که جالیه بگه و دمه هر دو دستی و تجکرن لگور آگاهی اند بیجن دما جبو کله تواهی در بکه و حاله کولاندن هاتیه کرن دما کولاندن ده دبن ارده ده دناوا کوبان ده پنر وانی یه بگیا کوبریا سادان هاتیه و شارتنجی هاتیه دیتن
Berê temaşevanê hêja em li navçeya tuşpaya wanê ne em ji we derketin ser keleheke ku li vê navendê cih digre. Ev keleh di serdema împaratoriya Urartuyan de dema li vê bajarê hukumdariyê dikirin hatiye avakirin. Ev deriya ku paş me dibînin jî wekî deriyê meher tê binavkirin û ji bo serdema împaratoriyan de gelekî derîkî pîroz bû ev derî. Ji ber ku li ser vê deriyê bi zimanê Urartuca, Ermenice, Akatça, Hititçe bi gelek zimanan navê xwedavendan hatiye nivîsandin ku xwedavendên ku ji bo wan vê sertêmê pîroz bûn navê wan yek bi yek bi van zimanan li ser vê deriyê hatiye nivîsandin. Her wiha wekî deriyê girtî jî tê binavkirin ji ber vê deriyê û di wê serdemê de cihekî gelekê pîroz bû. Li ser kelehekê hatiye avakirin di serdema Urartuyan de û nêzîkî temaşevanên ji 2800 sal emrê vî deriyê heye û kesekî bixwaze vê deriyê jê nêze bibîne divê gelekê rê bigire ji ber ku cihekî gelekê bilind e ev derî û dema ku hûn derdkevin ser vê kelehê nêzî vî deriyê hûn gelekê diwestin. Biya me ji we gotin gel hûn bixwazin derbikevin da vî deriyê ser vira divin gelekê biwestin û vê westandinê jî birin berçavan. Li vê bajarê gelek kele heye. Dema Urartu ku qewmeke Kurd e li vê bajarê hukumdariyê dike gelek kelehan avakiriye. Hin ji bo parastinê, hin ji bo perwerdehî, hin jî ji bo leşkerî hatiye avakirî wê demê. Niha jî em berê xwe didin yek ji wan kelehan ku piştî keleha wanî ya herî mezin keleha Çavuştepe. Keleh li navçeya payîza vaya wanê di serdema qiralê mezin ya Urartuyan Sardorî de hatiye avakirin. Temaşevanê hêja em niha li navçeya payîza vaya wanê li keleha Çavuştepe ne. Dema ku Urartuyan divê bajarê hukumdariyê kirine gelek keleh li vê bajarê ava kirine. Lê keleha duyemîn ya herî mezin piştî keleha wanê ev dere. Kelehekî gelekê mezin e ji vê dest pê dike heta vê dawî dirêjbûna wî heye. Di serdema Urartuyan de hukumdariya Urartuyan de ev keleh hatiye ava kirin. Nêzîkî 2800 sal emrê vê kelê heye. Her wiha dema ku keleh hatiye ava kirin jî her tişt hatiye fikrandin. Ji avê bigirin heta xwarinê, ji xwarinê bigirin heta çawa wê ji vê dira derbikevin û çawa pêdiviyê xwe gelê li vê dira bicih bînin her tiştî hatiye fikrandin. Bi çawayî van tiştek hûn li vê dira dibînin wekî sarnişt tê binav kirin. Sarnişt çi ye? Ji bo ava xwarinê depo bikin hatiye bikaranîn di wê serdemê de. Ji wan yek jî ev dere. Sarnişek bi vê rengî dirêj e û ji bo gelê li kelehê dijîn pêdiviya xwe ya ava ve xwarinê pêk bînin û bigirin van sarnıcan di wê serdemê de hatiye ava kirin û hê jî em karin bibêjin ku av di hundirê wê sarnıcê de heye. Ji wê wextê heta niha jî hê jî bi rêk û pêk tîne. Kelehekî gelekê mezin e. Ji bedenê bigirin ava ve xwarinê heta ku yekemîn kanalizasyon li vê derê hatiye di cîhanê de yekemîn kanalizasyon li vê kelehê hatiye çêkirin û mirov dikare bibêje ki rê û rêbaza cîhanê vê kelehê diyan kiriye.
Veri temaşa bana heja piçek berşvi barya ile payzavayı le jardın ve dera diroki kelaha diroki hejayı ditiniye. Gerum ben kelaha ve dere u xwazim bibinin huni piçekenek bigerin bu estinji jiber kul vekele her tişteye kuma bahs kır bu jorve le ve dere hatta ve xorne kelah parezgah beden her tiştî hatiya vakir û kesê ku vira ava kirî her tiştî jiyaye kî ew kes qiralê Urartuyan Sardûrê vê derê ava kiriye dema ava kiriye jî çima ava kiriye li vir nivisandiye bi wê zimanê Urartuja nivisandiye li ser vira vikevre li gorî kesê ku vira xwendiye û dibêje li ser vî nivîsê wiha dibêje Sardûrê qiralê Urartuyan dibêje me ev kelehê ji bo bavê xwe ji bo birana bavê xwe ava kiriye û heta ku em li ser vê axêbin heta ku ev kele hebe dibêje ev kelehşî ji bo bavê min hatiye ava kirin û ji bo wê jî mi vê tiştê pêkaniye dibêje qiralê Sardûrî qiralê Urartuyan Sardûrî bi vî şeklê tînî ziman avakirina vê kelehê. Zanistiyeke ku serdema heftemîn a heştemîn beriya mîladê de di cîhanê de yekem tuwalet ango pergala kanalîzasyonê li vê kelehê hatiye avakirin. Her wiha kanalên ava xwarinê ku wekî sarnıc dîsa li vê kelehê hatiye çêkirin. Keleh her çiqas hilê weşya bêjê di dema serdana we de hûnê rastî dirokeke bêhempa bên. Herêma Serhedê bi xwezaya xwe her demsal cihê Serdanê ye. Şûlaleya Begrê bi dîmenê xwe her demsal turîstan dikişîne. Ava ku ji 18 metro bilindahiyê şiyayê tendûrekê tê û dikeve çama Begrê geleke bêîhtîşam e. Di her demsalê de xweşikayek wê cuda heye. Em piçeke zû hatin. Lê eger hûn zivistanê hatin vê navçeyê hûnê bibînin ku çem cemet digre û demeneke bêhempa derdikeve holê. Di bihar û havînê de jî bi gul û kulîlkên dora çem xweşikayeke din li çem bar dike. Ger hûn hineka aramî dixwazin di jiyana xwe de berê xwe bidin Begravanê û werin li vir dengê şêlaleya Begrê guhdar bikin. Berê temaşevanê hêjan niha jî em hatin cihekê wekî bihuştek, cihekê xweş û cihekê gelekê navdar ya wanê. Em niha li navçeya Begriya wanê ne yek ji navçeya wanê ye û cihê Serdanê ye ji bo biyaniyan. Hemû kes tên vê dere çima tên ji bo vê wêneyê tên gelek kes. Gelek kes Serdana vê derê dike û dixwaze vê şûlalê vî çem ango şelaleya Muradê ji nêz ve bibîne û Serdana vê derê dike. Di her demsalê de kesên biyanî tên vê dera. Kesên ji nava bajar jî tên vê dera lê kesên biyanî cihê wanê Serdan ev dere. Dixwazin vê wêneyê jî nêze bibînin û tên wanê taybet Serdana navçeya Begriyê dikin û tên ev şelale ango ev şûralê ji nêz ve dişopînin û temaşeyê vê derê dikin. Ev navçe taybet mirov dikare bibêje heştê ango 9 kilometre ji navenda bajar dûr e. Kesê ku bixwaze bê vê dera de piçekê rê bigire û piştê bibê. Hûn hatin vê dera biyan me werin li xwarê ger havîn be li xwarê rûnikin zivistan bêjî piçeka wan rêya xwe bigirin û bigerin ji ber ku cihekê taybet e wekî bihuştekê ye. Zivistanê ev der di cemê de
buz digre û wekî wêneyekî ecêb derdikeve lê vedera xweş derdikeve. Havî ji ev dergelekê şênahiye û gelekê xwezaya wê xweş e. Hûn li gorî xwe bipejirên an havîn an zivistanê lê her demsal ev der xweş e. Li navçeya Ercûşawanê gelek bermayên dîrokî yê serdema Urartu û Ermenan heye. Dêra Arzvapar an godinava gel de wekî dêra Salman axa a Ermenan tê zanîn jî yek ji wan cîhanê. Di salên 630 û 35 de hatiye avakirin ev dêr. Di avakirina dêrê de kevirên reş û sor ê tuf hatiye bikaranîn. Dêr ji derve wekî çargoşe, ji hundir jî wekî xeç xuya ye. Ev dêra ku li hember demê li ber xwe dide gelek şer dîtiye û li gelek jî şahîdî kiriye. Me got kîjan desthilatdar hatibe li vê bajarê desthilatdariyê kiribe, bermayeke li doxîştiye. Ji dema Selçuqiyan gorê Selçuqiya jî li navçe Erdîşawanê maye. Gorên ku gîştina heta rojnameya îro li ser gireke bilind hatiye avakirin. Serdema Selçuqiyan kevirên mezeran li gorî zayendên cudahî nehatiye kirin. Ji bo jin û mêran wekî stûn kevir hatine danîn û li ser wan jî li gorî zayenda wan neqş hatiye kirin. Axa Mezopotamyayê ji gelek şaristaniyan re malovaniyê kiriye û hembêza xwe ji hemû ol û baweriyan re jê vekiriye. Her wiha li navçeyê gorên geleke bi îhtişam jî heye. Gorên ku wekî kubbet te binavkirin, di wê serdemê de ji bo kesên navdar ango qiralên wê demê bê binavkirin hatine çêkirin. Xweza, deşt, çiya û newalên serhedê ango bajarê Wanê bi şinahî û bi xweşikiya xwe dilê mirov aram dike. Hûn dikarin havînê bên derkevin zozanan ango zivistanê bên lê serê bimînin. Lê tiştê ku mirov dike nava xemgîniyê ew e ku li van cihên aramî dide mirov qetliyamên hovane hatibe serkurdan. Ev zozan û newalên ku hûn dibînin ne bi xweşikeya xwe bi qetliyama ku lê şahîdî kiriye bûye mijara stranan. Di nava Kurdan de geliyê Zîlan ev dere. Ango cihê ku piştî serhildana agiriyê bi reqemên fermî 15,000 Kurd, bi yê nefermî jî 40,000 Kurd lê hatiye kuştine. Xweşikeyeke bêhempa gelek Kurdan dike nava xemgîniyê.
بری تماشاوان هیجان هاجی ام نافچیا وانه یا ریا عرموشنه لویدر درک گلک کم و گلک تزانین هیه دیرا وکی هفت درت بناف کرن ج هفت بشام پکته و دنوا گل دی جو وکی هفت درت زانین جبو ارمنیان جه که گلک پیروز افدر جبر کد بیجن دی جهان دیجی یکم زنگلا ارمنیان لویدر لوی مناستر لکتیه جبر وی که جی افدر وکی پیروز جبو ارمنیان لی مخابن جه که گلک پیروزه لی نها برب هلوشی نویه جبر کد پشت ارتش 2011 و بانا وی دره هاتی خواری هلوشیایه وان در دور ویجی جبر کو کسلینان ره و خودلی دارنا که و اف زرجی مخابن لبر هلوشاندنی ام گلی زیران لدو خودیلن و بر خوددن ناوندوانه. وانا کو جگلک باورین جداره مازوانی کریه هم برماهی هیجی لسرپیایه و هم جوانجی لبر هروشینینه. دیرن کو جدما ارمنان مایه گلک هروشیایه و ین مایجی جبر به خودیتیه و کیویا لبر هروشاندنه. در لبن چیای ارکه لگوند باقراشه به سال 1300 ده آنگو 1021 ده هاتی آوا کرن. لهری مسار حدی دم سالا هری خوش بگوما زبستانه لیج بو گره زبستانه نفجرینن جبر کو مروف گرک بس زبستانه بیامه وقت بهاری ورن آنگو هاوینی ورن بیدرا جبر کو هاوینی گله که خوش سرحد و پر نگرمه هینی کی جبی واجاری جبو گره خو بیامه هاوینی مفجری کسین زانه دزانن کو لهری ماسر حد زوستان چاوا در واسطه بف هر درس فکریه بش زوزان و همو چیایان کو مسپی لخوکریه و سلاف دمروف سرداران دبر قبر زوزان وانه وکی آسمانه که کداویا و نای رید دمروف لی هندکارن کو دو دم سالان بجن لوی باجاره جبر لهین نافچیان هون زوستانی لهین نافچیان جی هون هاوینی دکارن بجن گرون هاتون باجار وانه و درکتن سیرانه که هند و تایبت سردانا گراوا اختاماری جی بکن. گراف هم به افسانه خو ام جی به درا کل سر خود دحوینه جبو بیانیان جه سردانیه. ام جی جبو بری خو بدن گراوا اختاماری جنابچه گواشا وانه لفریبوت سوار دبن و بر بگراوه در کمن ری. وان باجاره که عجبه. لاله که هون برف دبینن لاله که دنجی روژین وکی بهاره. دما ام تن گراوه ام جلو برگ خوش خود کن جبه گرماهیه.
temaşavan heja geramaya bajarıwanê berdewam dike niha jî em li ser giravekê ne giraveke bi nav û dengê navê dibêjin Axtamara çar heb girav li ser gola wanê heye lê ya herî bi navdar û têzanîn bêguman ev girav e navê xwe ji vê dêra li paş min digire navê derê dibêjin Axtamara ye û ji bo vê yekê jî navê giravê jî bi vê şeklê hatiye binavkirin efsane û çîrokekî wî gelekê navdar jî heye ji ber wê yekê jî gelekê têzanîn di nava geldi her wiha di ser sala heftemîn de hatiye avakirin wekî dereke hatiye avakirin hê jî ji bo xrîstiyanan cihê taybet e û cihê serdanê ev der kesên biyanî ku ji dervê bajar tên ango xrîstiyanên dervê bajar tên berê xwe didin vê derê û ji nêz ve dibînin vê derê. Tê gotin ev girav navê xwe ji efsaneyekê digire. Li gor wê efsanê tê gotin keça keçişê vê derê aşiqê şivaneke Kurd dibe. Şivan ji bo keçê bibîne her êvar ber bi giravê aşinê dike û tê. Keça keçişî jê re bi ronahiyê re rê nîşanî wî dide. Rojeke firtonera dibe bef û bahoz e keş naxwaze şivan bê û ronahî nade behrê. Lê bavê keçê pê dihese ku keça wê re dide şivan. Ew jî radibe û ronahî digire destê xwe û li dora derê digere. Şivan dema ronahiyê dibîne ber bi giravê aşinê dike. Lê ji ber ronahî her dem cî diguherîne nezane bi ku de here. Piştî demeke ji hal dikeve û nekare aşinê bike. Di nava avê de difetise. Dema difetise jî dibêje Axtamara û can dide. Keçik jî dengê şivan dibihîze û xwe davêje avê û dawîrî jana xwitîne. Piştê wê rojê şûnde navê giravê wekî Axtamara maye û di nava gel de jî wekî girava Axtamara tê binavkirin. Temaşavan heja niha jî em li navçe Erdîşa wanê ne geleke taybetmend vî navçeyê heye kesê ku tê vê dira taybet tên vê dere çima dixwaze vê benda Masîya bibînin tenê Masîyekê ye navê wî İnci Kafarî û tenê di vê avê de dijî taybetmendiya wî çi niha me wê ji we ragînin vê ava ku hûn dibînin bi du aliyan vê vê êrê aliyê şêrîn vê aliyê bi sodayê dibêjin gola wanê tê ev av Masîya İnci Kafarî jî ji bo koça xwe bike ji vê avê û hêkê xwe deynin her wextê wan heye di wê wextê de tê vê dira hêkê xwe datîne ava şêrîn û car din vedigere ber bi ava sodayê û li wê dere dijî di cîhanê de yekeme ku li wanê di ava gola wanê de dijî ev Masî û geleke bi nav û deng e gel hûn bixwazin koça wan temaşe bikin berê xwe bidin navçe Erdîşa wanê û werin vê seyrana xweş temaşe bikin bi vê wêneyê xweş jî em cî xatir dixwazin ji ber ku me li xwe kir êvar heta bajarekê din em ê car din biwerin.
اگر هون حتی وانه هاتن و ماسی نافدار کوتن دگولا وانه انگو بحرا وانه ده دجین نبینن بگومان شرمه بیامه دو وقتا کوچا ماسیان ده بین و شاهدیه دوی دیمنین خوش بکن.